Temaşevanê hêja dira niha ez li cim dêra mezinî herî mezintirî Mesîhiya me. Dema Xelîfe Ömer vir 638 39 de fetih dike ji bo mêj û duayê xwe bike dikeve nav bajar tê vir difikire ku têkeve vir dua bike piştî wî wê Misliman vê derê bikin mizgeft. Ji ber vê naxwaze tê naxwaze bikeve vir dua bike tê li vê derê destê min ê rastê li vî cihî duayê xwe dike û xwedî maf derdikeve. Piştî wî Misilman vê derê dikin mizgefta Hezretî Emer. Ji ber ku li vê dêrê gelek mezhebên cuda û gelên cuda hene ê mesîhî, şer di nav wan de jî gelek heye bê kî wê dêrê bigire kî wê dêrê veke. Yanî mifta dêrê wê bi kê re be. Ji bo bikevin pêşiya vê jî ev 1300 1400 sal e mifta vê dêrê di destek malbatek misilman de ye. Ew êvara digirin, ew sibaha vedikin ku dêrê din anî mesîhiyê din bi hev re şer nekin.